چاوەڕێت هێتەکردن کۆمپانیا ئێکسۆن موبیل مەزنترین زەرمەند بتن بە بریارە پەرلەمانی عێراقی ji بۆ ڕێگیریکردن ji هاتنە وڵاتیên ئەمریکی بۆ عێراقê. پەرلەمانی عێراقê biryarda ku rêwcihên wek heviyên besendkirina dijî biryara serokê Emerîka fîze bi welatiyên Emerîkî nede. Kompanya Exxon Mobil ya Emerîkî mezintirîn kompanya nafta cîhanê ye, digel çendîn kompanyên kêlgehên qurna li roj avayê başûrê Iraqê rêve diçin. Kêlgeha jî her ji sala 2015 de rojana 377,000 mirmîlên naftê berhem tînet. Li dîvboçana CNN eger hikûmeta Iraqê biryara perlemanî cîbecî biket, dê hemî berjewendiyên Emerîka li Iraqê û di navxwan de Exxon Mobil dikevîte di metirsiyê de. Arwesa ron jî kir ku Exxon Mobil ya babend de bi girêbesta hevpişka 5 milyar dolarî digel hikûmeta Iraqê ji bo pêşêxistina kêlgehên rojavayê qurna. Kompanya navbirî wesa dibînit ku ew kêlgehê serkeftî bûye. Çonge li sala 2015 de berhemê kêlgehê بۆ 377,000 برمیلên naftê bûye di rojekê de, berovajî li sala 2010 ku bitinê 150,000 برمیلên naftê bû di rojekê de. Belêjber ribêra zemendiya hikûmeta Iraqê Exxon Mobil 6 girêbestên naftê digel hikûmeta Herêma Kurdistanê imzakir bûn. Peywendiyên di navbera kompanya Exxon û hikûmeta Iraqê têk çûn, lewma kompanya navbirî bi neçarî pişka xwe di kêlgehan de jî 6 sadê bo 25 kêm kirin. ئەو ڕەوشە ئێکسۆن موبیل لێ عراقی خراپ کردی دوماهیک داخویانیان دۆنالد ترامپ بوون سەرۆکی ئەمریکا. Di kombinekê de digel dezgê hewalgiriya navendiya welatî da ragihand, eger Emerîka nefta Iraqê bۆ xweparast be Daeş durist nedbû got. Renge çansekî dî hebitin ji bo birina nefta Iraqê û piştî demekî Haydar Ebadî bersiva Trump da û ragihand ku nefta Iraqê li dîv destûrê mulkê hemî Iraqiyan û çû tiştek berova jî قبول كرن جلای خوبه امین بکر اندام پرلمان عراق رگان کوما داخوازیش حکومت عراق کریه کوی سردریه امریکا دیگل عراق دکت به کرن جلای حکومت عراق و فیزه بولاتین امریکا نه ندان دوید حکومت عراق پیدا چون دبیوندین خو دیگل امریکا دا بکت